Seyîd Silêman kurê Seyîd Hacî Dawûd kurê Seyîd Ebdulnasir kurê Seyîd Qutb Cemaleddînê Huseynî Amêdî. Hacî Dawûd kurê Seyîd Mihemedî ye, ew kurê Seyîd Ehmedî ye, ew kurê Seyîd Felahê ye û niseba wî heta digihite Seyîd Ebdulnasir. Ebdinasirî jî silsila xwe da digehte Cemaleddîn bajêrê Samirayê ke ha nûke jî merqedê wî mewcûd e li Dicêl. Ev malbate ji esil de xelkê başûrê Iraqê ne, belê ji ber hindek kawdanên nexweş mişext bûne û hatîne paytextê Mîrgeha Behdînan Amêdiyê Akincî bûne. Yanî şexsek di hicretê ket, di koç ketin ji bajarekî çite bajarekî diyê dîr û bo xwendinê, bo mebesta wê da fikra xwe, zanîna xwe berfireh ketin û xwestin zemanê berê de jî ev qiyodê hudûda nebûyne, yanî ev erdeyê vekirî bûye, her çi erdê şoyê dirist bû. Li bajêrê Samirra Çûyne Şamê, li Şamê re wêrê re hatîne Bamernê û li Bamernê bîne Akinciyê di Amêdî. Ehdatê çê bîne li mintiqa Cinûbê Iraqê. Yê mecbûr bûn yê hatîne Samirra. Samirra jî muddekî li wê dirkê dimayîn û hatin û çûn teb'an ya bi zehmet bûye. Îstîqrar nebûye gelek. Wê cayê hatîne mintiqa Amêdiyê. Seyîd Silêman li sala 1723 zayînî li paytextê Mîrgeha Behdînan li Amêdiyê ji dayik bûye û dest bi jiyanê kiriye. Seyîd Silêman hatiye ser dinyayê li bajêrê Amêdiyê li tabi'î qeza Amêdiyê ke mîrgeha mîrnişîna Amêdiyê bûye. Silêman destpêkê Qur'ana pîroz û elifbaa erebî li dev babê xwe Seyîd Dawûdî xandiye wek destpêkek bo cîhana zanîn û zanist û merîfetê. Aîla Seyîd Silêman bi xwe yanî bab û bapîrê tu ehl îlm bîne, ulema bîne ji wextê berî ku bêne ji mintiqa Şoş, li Bexda, li Samirra ulema bîne. Vêca teb'an îhtiyadî yê ku nabijin ji bab û bapîrê xwe fêr bîn. Mizgeftê di Kurdistanê rolekê gelekî aşkera dîtiye di mecalê yê roşenbîriya kurdî de û theqafet belav bûye çiku xeyrî xeyrî van xelkê kêmjîl bûye bi jiyana xwe ya taybet ve. Tenê mela, tenê wan kesa ew ê mizgefta dijiyan feqî xwe dan dikirin, ewan ilm û zanîn û û mextûtat û kitêb li paş xwe hêlayne. Ev çende bo hindê zêrî dike miletê me, miletê Kurd daîmen dilsozê dînê xwe û ayînê xwe ye. Û ca lewmanê dayk û bavê twê ewil car dê dane siber hindê ke Quran distûrê dînê Îslamê ye, lewmanê fêley Quranê diken û Quran bi fer û bi erk dizanin. Dîvda çûye gundê Mayê û li dev Mela Umerê kurê Îbrahîmê Mayî xandiye. Paşî çûye qutabxana Qubehan li dev Mela Mehmûdê Behdînî yê Amêdî xandiye. Hirsa Seyîd Silêman ser ilmî, hirsa wî yanî ne li hêviya hindî bi ku ew ilmê li dev tinê, nexêr. Bi xwe yek ji şiwa ulema Mela Umer yê li mintiqa Mayê yê çûye wê mintiqê ders li dev Mela Umer welgirtîn. Hirsa Seyîd Silêman e. Dîroka devera Badîna de hindek cihêt aşkira hebûyne yê zanistî. Êk ji wan Mayê ye, Berojkê ye, Ermiştê ye, Êtîtê ye, medaris lê hebûyne. Lê Qubehan û Amêdiyê rolekê zêdeyê aşkira hebûye di medarisê wê de. Mîrê wê zêde palpiştiya medresa kiriye û ilm û zanîn lê belav kiriye. Li gundê Mayê xwendina destpêka şerîetî xwendiye wek mezhebê Şafiî. Ji ser şerietê xaseten feth û qerîb û dest pêka vê heta dibîte suxteyî. Seyîd Silêmanê Huseyniyê Şûşî di destnivîseka xwe de navên hemû mamosta û ewan qutabxaneyan ku wî tê de xandiye didete diyarîkirin. Eger melayek çendê zana û hoşmend bît yê zîr û jîr bîtin pêş nakevît an rolê xwe nabînît an navê xwe namînît eger tiştekî li paş xwe nehêlît. Gelek ji ulemayê me yanî berhemekê gelekê baş li paş xwe hêlaye ev e jî bîte cihê sipasiyê û cihê wê çendê ku Rebbil Alemîn tewfîqa we daye ku navekî pêlin berhemekî bo paş xwe pêlin berhemekî bo Tarîxa ya Kurda tomar ken. Însanê wiriya û yê hişyar ew e ku rojanê xwe binivîsîtin. Çimkî rojanê mirovî dibine serbor bo mirovî bo dahatî. Di xwendina xwe de rojanê xwe yê nivîsîn û ev rojane dibine belgeh ser wê hindê ke însanekî wiriyayî bê hez kiriye xwe pêş bêxît bi zanîn û zanistin. Seyîd Silêmanê Şûşî di pertûka bîrhatinên xwe de didete diyarkirin ku ew li bajêrkê Amêdiyê li dîv daxwaza Zubeyr Paşa kurê Îsmaîl Paşayê êkê mîrê mêrgeha Behdînan çûye devera Zêbariyan li gundê Şûş a Kincî dibe. Nisbet îmaret ya Ebbasî, aîla Şêx Şemsedîn el Qutub ya Ebbasî, bapîrê wa du sê îmaret destê wa de bûn. Du sê îmaret destê wa de bûn û ma mudek heta gihiştiye Şêx Şemsedîn el Qutb el Ebbasî. Û piştîngî teb'an wek wina bijin ehdathê çêbîn û Seyid Silêman şinî hatiye mintiqê. Şinî hatiye mintiqa istiqrar li mintiqa Şoşya çêbî. Elaqatê mîra gel gel melayê wan gel seydayê wan gelek gelek bihêz bûn. Qedrek û îhtîramek yanî eger behsî hindek mîrê Amîdê bikin welew îhtîmale derfet nadet. Bes rolekê gelekî aşkere hebûye di avakirina medresa de û medresa ya Qubahan, medresa Cidîde il Amêdiyê. Binemala me helgirtîne û heta nûke it parastîne, lewmanê em bêjîn neçûye destê êkî dî de û hindekî şiyêt hey belkî hat bine teserrubkirin hêve û hove xaseten wextê kawdanêt minetê me hatiye lêkdan ser hatîne kavilkirin dijmina geleka li ser me kirî hindek yêt hatîne sotin heta ewêt me helgirtî jî geleka sotina lê hey hinde navê çûyne tiştê hey eve ya mewcûd e. Dîvda Seyîd bi emrê şêxê xwe Nûreddînê Birîfkanî li sala 1806 ê wek êk ji xelîfeyên xwe dibîte murşidê terîqeta xelwetî li Tekiya Şoş. Û li wê dirkê Şêx Nûreddîn tekîdê li Seyid Silêman diket û telebekî çê diket bo paşay paşay Amêdiyê Zubeyr Paşa kur Îsmaîl Paşa ku Seyid Silêman bête mintiqa Şoş û tekiya Şêx Şemsedîn li Qutbê Ebbasî li neşra terîqetê û neşra ilmî biket. Biya vê xwendinê de, xwendina zemanê berê feqiyatiyê de medaris hebûyîne li gunda. Ewan feqiyê di gunda ê ku dût niyasîn. Vê çendê merîfet û elaqet û peyvendiya wan geleka hêz bûye. Wca êk ji wan elaqate jî mabeyna Seyid Silêmanî Xwedê ji razî bît gel Şêx Nûreddînî El Amêdî peyda bûye. Şêx Nûreddînî daxwaziya li mîrê kirî ke Seyid Silêman bête şûş û xilafet ya dayê xilafeta terîqa Xilûtî paşî heta Şêx Nûreddînî terîqa Xilûtî goriye kiriye Qadirî gel Mehmûd el Xidarî ewîş ya gorî kiriye Qadirî. Seyîd Silêmanê Huseyniyê Şûşî dibîte murşidê Tekiya Şûş. Her li wêrê hucreyeka ayînî bo feqiyan vekiriye û tê de ders û wane pêşkêşî qutabiyan kirîne. Piştî hatina Seyîd Silêman emrê şêxî wextî hatiye vê dirkê ewil tişt dest pê kir hucra ilmî dana û tulab qesta wî kirin û ilim neşir kir. Gelek menteqat hatine dev Seyîd Silêman bo xwendina ilmî. Dewrê xwe hebû nahiya ilmî de yanî navî hosa belava bû wek dibêjin Mulla Yehya el-Mizûrî. Meselen Mela Pîrê Kadanî yan Şêx Îslamê Şûşî yan heta hindek yê Şêx Mihemedê Sûrçî. Yê Zade, Şêx Mihemed Zadeyê Sûrçî. Belkî heta hindek yê dî gelek Mela Şakirê Banî ev he jî Zêbarî ev hemî yanî heta 15 nava telebêt xwe dibêjîtin yê hatêne nivîsîn ke telebêt Seyid Silêmanî. Pitir ji 300 bîrhatin û mêjûan di hemû biyavên jiyanê de yên gundê Şûş û Akrê û devera Zêbarî û devera Behdînan û Kurdistanê û Iraqê bi giştî di pertûkekê de bi navê Bîrhatinên Seyid Silêmanê Şûşî et nivîse. Bêguman Kurdistan ji kevn de landika jiyarê ye, landika ilm û zanîn û merîfet û Îhtîmala bi dehan pêxember li vê deverê jiyayîne û hatinçûye û dawa xwe belav kiriye. Eger bo nimûne em sekeyînê piştî medresa Mustansirî li Bexda, yekemîn medrese li Kurdistanê li gundê Şûş hatiye avakirin gotinê Medresa Hemîdî. Medresa Hemîdî rolekê yanî berî berî qubehan û berî medarisê dî li Kurdistanê evê medresa hinê rolekê mezin hebûye di pêşxistina ya zanist û ilmî de. Ewelen Alil Beyte dewrê xwe bû ya duwê jî sahib terîq bû. û ya ya dî jî alim bû. Teb'en bi menteqa xerg yanî teqdîra ilmî dikin ke kurd xaseten gelek teqdîra ehlê tekya dikirin, teqdîra ehlê ilm dikirin. Vêca Seyîd Silêman dewrê xwe li menteqeyê gelek hebû. Nav nav dibêjin eşaîra da, nav menteqê da îhtiram û teqdîra zêde hebû. Behsî medresekê kiriye, medresa El Humêdiye Li salê 615 ders lê dayne û behsî şêxêt Şûşê kiriye, Şêx Şemsedîn û terîqet û rêxêt wa û behsî Şêx Nûredînê Birîfkanî kiriye û behsî ulemayêt menteqê geleka jiyanêt wa yêt nivîsîn Bamernê û Amêdiyê û Mîra û behsî hinde ehdathaş hatiye kirin. Seyîd Silêman şiyaye Çend pertûkên dîtir bi destê xwe yên feqiyatiyê binivîsît. Ji wana Kîtaba Adab Xulwe ya Şêx Nûredînê Birîfkanî û çendîn berhemên dî bi destên xwe nivîsîne. Ev muzekeratê tenê yanî yanî fayde gihande zuriyeta xwe jî. Yanî gihande zuriyeta xwe, ecyalê xwe û menteqê xirekî me hemiya fayde jê kir nahiyeke teşcîa ilmî, teşcîa terîqetê, sulûkî eve eve muzekeratê Seyid Silêman bû. Yek ji wan berhemê zêde yê yê berçav û ku rolekê mezin heye ku em girîngiyê bideyne Seyid Silêmanî tiştekê rolekê mezin dîtiye berhemekê nivîsî de bû paşxwe hêlaye. Ew ew bîr hatine tû nivîsîn tiştekê zêde zêde yê bilind û yê yê pêşkeftî ye. Yanî pêtiviye dîrasat bêne kirin ser pêtiviye yanî rîsalet masterê û diktorayê ser bîne nivîsîn. Çku boçî di fetreyekê de îhtîmale ew tarîxê dinivîsîn xelkekê dî mijîlî xêr şol bûye. Mela Se'dî Li zuriyeta Seyid Silêmaniye ewî ev Adab el-Xilwe ya naqil kiriyê gotiyê ev e destxetê Seyid Silêmaniye. Seyid Îsmaîl Seyid Tahirê Şûşî şiyaye evan destnivîsên bapîre gewrê xwe bi navê Bîrhatin û Mêjûyên Seyid Silêmanê Huseyniyê Şûşî kom biket û berhev biket. Ava mirivê tenê ber vê çendê rolekê mezin hebûye, tarîxeke mezin paş xwe hêlaye, eleqatê xwe yê berfireh kirîn da rolê xwe bibînit nav civakê de. Û bawer ke eve du sal e ez bes tehqîq û tedqîqê nav kelîmatê wê de û bizanim Ez sehî evel çawa tesîr û bab û bapîrê to an meselen yê hey ez belkî ez neşim vihê bi cêbecê biken an behsî ew me'lûmatê tu wî gotîn tehqîqa xwe da pê divêtin yanî lazim e muheqeqeq hebîtin ke ev navê hatîn nav da ev nave pêwîstî li vêkolînê ye. Sadatê me, meşayixê me yanî adab sulûk hebûn, ulema bûn, heta heke tekye jî danaba tekye we ser mebde'ê ilmî bû. Mebde'ê ilmî, kitab û sunne. Em heskeyn yanî em hemî em teqsîr me ya hey. Em heskeyn biraderêt me yanî ke eshabul ilm bît, sahib ilm bît an sahib Tekya bît, bi ed bêm silûk daxilî silûkî bin û ilim hebît. Seyîd Silêman êk bû ji qutabiyên zanayê mezin Mela Yehyayê Mizûrî, digel Şêx Nûreddînê Birîfkanî, pêkve qutabiyên Mela Yehyayê Mizûrî bûn heta sala 1783 zayînî. Êkiş zanayê here bilind tarîxa devera Badîna de yanî berî 250 sala heta nûke navê Mela Yehya yanî rolekî gelekî bilind hebûye. Rol hebûye gihandina feqiya de ku êk ji wan yanî Seyîd Silêmanî ber destê wî îcazeya wergirtî. Telîfatê tî û berhemê wî û rolê wî yê nivîsînê tiştekî gelekî mezin hebûye. Eleqatê tî digel mîrê Amêdiyê, digel paşayê Mîsil, digel waliyê. Ew bi xwe dibêjîtin ez feqiyê Xalidî me, bi temen 60 salî me, Umr şert nîne û seyîdayê min 20 salî ye. Seyîd Silêman destwîriya 12 zanistiyê li temenekê mezin li destê Mela Yehya Xalidê Mizîrî wergirtiye. Her wek ew di du kuple şi'ran da dibêjît, Ez feqiyê Xalidî me, bi umr 60 salî me, Elame Xalidî 40 salî ye, rast e ez kebîr im li cemî feqiya wî, min heze selim bikem îcazeya ilmî bi destê wî. Destûrnama ulûmê şer'î 12 ilmî yanî bi reya min yanî deh doktora deh doktorayet nûke. Deh doktorayet nûke. Çikû boçî her ilmekî de ewan zanistekî gelek gelekî berfireh li paşxwe tê la dixwandin û berhem tê de tîne xwe. Yani eger nûke em muqarene bikin gel gel rîsalet me masterê an jî otrahê doktorayê yani em ê em ê ser canibekê wan ser feqareyeka wan em ê doktorayê werdigirîn. Îcaza ilmî bi destê Mela Yehya wergirtiye, lewmanê em bêjîn ew heta dîmaya temenê xwe he însanekê sade bûye, însanekê dilsoz û vekirî bûye bo dîn û ayînê xwe. Seyîd Silêman heta dûmahîka jiyê xwe, jiyanê li gundê Şoş diket û xizmetek pêşçav pêşkêşî xelkê deverê kiriye wek zanîn û roşinbîrî û merîfet. Îhtîmal em ji bîr kiribêt yanî hatina Şêx Îslamî bi gundê Seyîd Silêmanî bo gundê Şoş îhtîmal e merkezê Şoş dewrekî mezin hebûye. Yanî ne wekî gundekê tebîî bûye. Bi nimûne berî nû ke min behs kir min got te yekemîn medrese li Kurdistanê li gundê Şoş hatiye avakirin. Şînwarê twêt mewcûd bûyne vî her mextûta ya Seyîd Silêmanî de behsî medresê diketin û ka çend alim lê bûn, çend telebeyê hatîn ji bajêrê yê alemê hatîn li vêrê yê dixwandîn. Uca di vî temeney de bi dawetê vebiye û qutabiya û tedrîsê vebiye, kewekî behsî tedrîsa xwe kiriye û heta jiyana xwe maye li şûşê jiyana xwe biriye serî. Seyîd Silêman li sala 1825 zayînî çîte ber dilovaniya Xwedê li goristana Tekya Birîfkan li devera Mizîryan ed hête veşartin li dev şêxê xwe Şêx Nûreddînê Birîfkanî. Umrê xwe xirê bi dawetê û fêrkirinê û qutabiyê û heta digehte temenê 101 saliyê û wextê mirî jî li tekya birîfka tête veşartin. Wextê beşerek însanekî zana mirîtin ew dever hemî tarî dibît. Hindek beşerî me gote rolekî aşkirayê heye yanî deverê de rol hebûye di nivîsînê de wextê piştî wefata wan îhtîmala tesîra li civakê kirî bes ew berhemê li paşxwe hêlay yanî înşallah em wê nazarê seh dikeyîne ku ev berheme dîsa dê navê we sax ket dê tarîxa ya deverê careka dî sax keteve. Hezret Seyîd Silêman yanî yê li Birîfka hatiye veşartin, meqbera Birîfka û gelek gelek dî jî yanî ji gelek menatiqê dî yê wefat bûn tewsiyeya kirî ku em Birîfka bêne veşartin. Yanî meqoleka geleka qewî ya heye li ecdadê me yê digihandîne me ku heta 70 qutb li Birîfka hatine veşartin. 70 qutb. Min dimnê we Seyîd Silêman.